كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Ramazan ayı, Kur'an ayı. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Müslümanın aziz, rojekê Peygamber aleyhissalatu vesselam gote sahabiyekê xwe Abdullahê kurê Mes'ud Qur'anê bixwîne ez guhê xwe bidimê. Abdullah got ya Resulallah Qur'an bo te hatiye hinartin ez ê ku Qur'anê bo te xwînim. Mi gele divêt êk Qur'anê bixwînit ez guhê xwe bidimê. Xusûsen mi divêt ez guhê xwe bidime te ya Abdullah. Ser vê Abdullah sûreta Nîsa xwend ew ayetê ku behsa heqê êtîma dikir û heta hatiye vê ayetê Estaizu billah wê rojê roja qiyametê wextî ji nav her ummetê em şahidekê bînin û te jî li ser wa li ser ummeta te bikine şahid dê halê wa çi bibe? Rondik ji çavê Pêxember aleyhissalatu vesselam hatine xwarê û got bes e ya Abdullah, ev çende bes e. Aha ev Qur'ana Musulmanên azîz tête xwendin ku heger mirov me'na wê bizanet tesîrê li temamê bedena însanê dikitin, ruhê însanê, qelbê însanê dikitin. Ev Qur'ane şevek ya Remezanê ku bi wasita Cibraîl aleyhîsselam bixwîne bi navê Rabbê xwe wa hatiye hinartin wa dest pê kirî. Qur'ana pîroz îkrama Rabbê me ye ku di heyva Remezanê de ev diyarî daye me. Qur'ana pîroz berê însan dite riya rast, sedemê hîdayetê û rehmê ye. Û însan bi wi dite naskirin, însan xwe nas dikit, Rabbê xwe nas dikit, me'na heyata xwe dizanit. Ka ji ber çi hatiye vê heyatê? Û pêşvetir çi li pêşiya we heye? Ew heyata ku piştî vê heyatê ya axretê çi diête pêşiya we? Quran di vê çendê de rê nîşa însanê dide. Bo însanê ronahî ye, rehber e, rêzan e. Quran bi we'zê xwe wê însan bi qedir kirî, şeref kirî. Yanî Allah Azze ve Celle bi hinartina vê Quranê ku bo me însana hinartî, Qedir wê daye me. Bi vê em wê dikirîne Xudan qedir. Em wê ezîz kirîn. Ji ber wê yekê miletê, civakê û kesê xwe bi Quranê girtibit, berê xwe dabite Quranê, Allah ew wê ezîz kirîn. Kesê berê xwe berê xwe dabite Quranê, ew wê îfleh bûyî. Kesê berê xwe ji Quranê zivirandibit, ew wê xusirî. Heyva Remezanê heyva Quranê ye. Heyva bûna Quranê ye. Ji ber vê yekê ji va heyvê dî zêdetir lazim e danûstandina me li gel Quranê hebite. Quran ne di destê me de, ne li ser ezmanê me tin nêbitin ku em bixwînin. Lazim e di qelbê me de, di aqlê me de ji hemiya girîngtirîn di heyata me de bitin. Ji bo ku Quran di heyata me de bit, lazim e em hizr û qenaet û fikrê xwe Ehlaq û şexsiyeta xwe li goreyî Quranê çêkin, li goreyî wê ava bikin. Û li ser wa ayeta em hizr û tefekkürê bikin. Ji ber ku Qurane ya ku me ji xirabiya ji guneha dûr bikin, riyê xilasiyê nîşa me bidin. Elhemdulillah goreyî berê îmkanetê di vê gavê cîhetê ku em berê xwe bidine Quranê, em bo xwe bixwînin, em li ser ayetê di wê hizir bikin, îmkanetê di evroke zêde ne. Yanî kesên xwenda Kesên mekteb xwendîn evro ket şên berê xwe bidine bi kurtînî me'na Qur'anê me'ala wê. Berfirehî eynî wet şên berê xwe bidine me'na Qur'anê tefsîra wê. Yanî bi riya înternetê programa eve vê gavê mumkun e. Eve nî'metek ya Rabbê Alemê Ezze we Celle ye berê ev îmkanete nebû. Berê heta kesekê pirsyarekî ji melayekê kiriba, dînê xwe zanîba gele zehmet bû. Bes evro ke ev îmkanete wê heyn jî em qedrê wa nizanin. Şûna 24 saeta çavê me dê bi oyûna vebit, program, dîzî û filîma vebit ku dê wextê me kujit ku di va de çi feydê me nînin. Şûna wê em vê înternetê em bo xwe şûna ku em bikine ezab em bo xwe bikine nîmet, bikine feyde ku di wê de em bo xwe berê xwe bidine we'zê Rabbê xwe, şîretê di Rabbê xwe, mesajê di Rabbê xwe gelo ma bo me ne feydetir e. Muheqeq feydetir e Musulmanên ezîz. Ji ber wê yekê vê di vê heyva Remezanê em bigine wesîle. Pêxember aleyhissalatu vesselam di heyva Remezanê de bi emrê Rabbê alemê ezze ve celle Hêna dî me got, Cibraîl aleyhîsselam her şeva Remezanê dihate dev pêxember gel êk Quranê dixwende. Ji ber vê yekê sunneta pêxember aleyhîsselatu vesselam e kesê Quranxûn di heyva Remezanê de Quranê bixwîne. Yê ne Quranxûn jî guhê xwe biditê. Û bo vê em dibêjin muqabele. Li her mizgeftê di me ev e tête xwendin. Ce çi nîvro, ce çi êvare, çi eyşa. Em Quranxûn bin bila em biçin bixwînin. Em ne Quranxûn jî bin bila em guhê xwe bidinê. Bila em xweş manewiyata Quranê, xêr û bereketa Quranê em bêbar nekin. Berê xwe bidinê sehabî hatine. Devlama Aîşe radiyallahu anha pisyar jê kirin. Gelo yanî piştî wefata Pêxember aleyhissalatu vesselam ehlaqê Pêxember hind ehlaqê wî we taze gelo ew ji kîrê girtibû? Xwe li goreyî çi çêdike? Dema Ayşe radiyallahu anha dibêjte we ma hûn Qur'anê naxwînin? Hûn Qur'anê dixwînin? Ehlaqê pêxember Qur'an bû. Ehlaqê xwe li goreyî Qur'anê çêkir, çêdikir. Eynî we wextê Mekkê de ewil Pêxember aleyhî selatu weselam Teblîga dînê Îslamê dikir bo wa insana, kesên lê komit bûn, kesê bawerî pê tînan. Bi napanî li mala Erqamê kurê Ebî Erqam, Xwedê jê razî bit, komit bûn, ew ayetê dihatine xwarê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam bo sehabiyê xwe digotin. Mana wa ka çi ye? Ka dê ku pê emel kin? We dibêjin ew sehabî. Deh ayet pêxember bo me digotin, me ew ji ber dikirin û ka lazim e em ku bi wa emel bikin we me li wê gorê xwe çêdikir û me pê kitîna, heker me we nekirba pêxember deh ayetê dî bo me nedigotin. Musulmanên ezîz! Ew Quran ka ku wê rojê ew ji wê tarîtiyê derêxistin, eynî bo me jî, bo roja me jî dê me ji tarîtiyê vê rojê derêxistin. Ka ku wê rojê rê nîşa we da, eynî vê rojê jî dê rê nîşa me didin. Bila em nebêjin ew pêxember bûn, sehabî bûn, ma em û ew. Ewa hîngê xwe li goreyî wê çêkirin, dinya xwe û dinyayê û axretê de serkeftin. Em jî li goreyî roja xwe xwe li goreyî Quranê çêkin, êk dê bêjit min Quran nexwendiye. Bi riya xutba, bi riya we'za ev Qurane tête gotin, ayetê di Quranê têne gotin. Ha bila ew jî xwe li wê gorê çêkin. Heger em we bikin, hingê Rabbê Alemê Ezze ve Celle dê me ezîz kite, dê kerema xwe, rehma xwe li gel me kite. Îca Rabbê Alemê Ezze ve Celle me ji xêr û bereketa heyva Remezanê, me ji xêr û bereketa Qur'ana pîroz me bêbar neket, me bikite ji wa kesa, ew kesê ku Qur'anê dixwînin, ew kesê ku xwe li goreyî wê Qur'anê çêdikin, ew kesê ku ku Qur'an Şîretê Rabbê Alemê ne, we'zê di Rabbê Alemê ne, guhê xwe dite wa şîra, şîreta, wa we'za, ehlaqê xwe, şexsiyeta xwe, heyata xwe li wê gorê çêdikir. Ew dibite eyna we berê xwe ditê, kêmasiyê xwe tê de dibînit, wa kêmasiya rast dikit ji xwe dibit, Rabbê Alemê Ezze we Celle me ji wa kesa binivîsitin înşallah. Me ji wa kesa binivîsitin. Ewêt ku ka ku Quran we bi ya Quranê dikin ku Quran we ji tengaviyê di vê rojê ji tarîtiyê di vê rojê derêxit, eynî we di roja qiyametê de jî bo we dibite ronahî, we ji nexweşiyê di wê rojê jî xilas dikit, bo we dibite mertal, bo we dibite pejan, bo we dibite mudafi. Rabbê Alemê Ezze we Celle me ji we kesa bin.